Berhemên xwemalî yên devera xwe berhev diket da ku bo welatên derve bihinêrît. Ku çend saleke li Akrê ew kar li ser evî projeyê diket. Ev cara şeşê ye têne rewanekirin bo derveyê welatî. 22 tanin berhemê navxweyî ne. Cûrê wê ji pêk tê birincê kurdî ye û simaq e û tehîn e û pîng e û ev berhemane têne rewanekirin. Ev çi pê nevê di pêşwaziyeke geleke baş tê tête kirin û va nizîka me dîsa her bar heye her bo Ewropa û em ê di pê ve belkî bo welatên Keneda û gel welatên Xelîcî. Ji bilî ku berhemên navxweyî li vêre derdikevin, cihên bi vî rengî derfeteke baş bo çend kirêkaran çêkiriye. Derfeta karî bo gelek kes hatiye rexisandin. Bigire çar kes, pênc kes, cara heye bîte heşt kes, neh kes yanî dîfê hecmê şûlê ye anî şûlkirinê ye. Ekîd berhemê di menteqê ne me çi berhemekê xeyrî menteqa Akrê me niye. Hemî berhemê cotyarê di devera Akrê ne û îstîfadekê gelek zûrê heye. Ji pê nevêtin belkî berî nûke ew berhem di stoyê we de mabûne ve neşiyan bifroşin. Cotyarên Akrê dilxweş in berhemê destê wan sinorê welatan dibirîtin. Dixwazin hikûmet hem asankariyê bi wan biket hem jî harîkariyê pêşkêşî wan biket. Pitir girîngê bidene cotyarî, harîkariya cotyarî bête kirin layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Tiştê giran e gelek. Cotyar zor zor yê ewî diye. Vê gavê kêmyayê bidenê, dermana bidenê, tiştekî bidenê ku keyfa felaha xweş bibî diya cotyarî ku berhemê xwe zêdetir lê biket, da misir bibîtin ser. Bo cara şeşê ye li Akrê ev berhemên navxweyî diçine derve û car li dûv carê ev xwaste li welatên Ewropî zêdetir dibît ji ber kualîtiya wê ya baş û tamxweşiya evan berheman. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.